A. Li dijî kapîtalîzmê civaka ekonomîk. Ji bo yekîtî û dewleta netewe ya Elmanyayê guftûgoyên zêde û ekolên îdeolojîk polîtîk bandoreke diyarker li mekan û dema Karl Marx dikin. Zêdetir di çarçoveya hiqûqî, polîtîk û îdeolojîk de dixwazin diyardeyan tarîf bikin. Karl Marx bi pêşengtiyeke ekonomîk dixwaze bandorê li vê atmosferê bike. Di vegotinên xwe de hewl dide ekonomiyê weke kategoriyeke diyarker bi bingeh bike. Berpirsê sereke ye ku kapîtalîzm kiriye mîna zanistê. Bi vê ve girêdayî xwediyên kapîtalê weke bûrjûwa, kedkarên bi heqdestê dixebitin weke proleterya, civakê jî weke bi kategoriya civaka kapîtalîst a metabûna kapîtalîst li ser serwer e, mîna stûnên navmalê dihesibîne. Bi vî awayî yeqîn dike ku bi kevirekî sê nîşanan hiltîne. Ji polîtîkaya ekonomiya îngilîz, ekonomî, ji zanista civakî ya fransî, pozîtîvîzm, ji felsefeya alman têgîna diyalektîkê digire, bi hev ve dike û bi vî awayî gelekî ji xwe piştrast e ku senteza sosyalîzma zanistî pêk tîne. Wê demê di her zanistê de şoreş hatine kirin. Bawer dike ku şoreşa zanistî ya civakî jî wî û Engels kiriye. Darwînê zanista civakî têne hesibandin. Fikra Marksîst weke baskê herî girîng ê zanista civakî ya Ewropayê derdikeve holê. Wexta ku mirov ji aliyê sîstema hegemonîk ve binêre, zehmet nîne ku mirov fêm bike ev zanist ji ber hewcedariya yekdestdariya sermayê ya nû mezin dibe û mohra xwe li sîstemê dixe derdikeve holê. Sermayeyê zanistî dike û bi vî awayî rewa dike, ji lewra jî bi qasî şîdeta desthilatdariyê belkî jî ji desthilatdariyê zêdetir bi kêr tê. Ew çi qasî bi awayekî neyînî behsa kapîtalê bikin jî, piştî ku kapîtalîzm weke zanist pêşkêş kirin, ji bo rewabûna wê gava dîrokî ya hewcedarî pê heye avêtine. Mixabin, Karl Marx û Frederîk Engels tevî dijbertiya xwe hemûyî jî kapîtal weke kapîtalîzm, yekdestdarên kar sermayeyê weke bûrjwazî, civaka ekonomîk weke civaka kapîtalîst îlan kirin û bi vî awayî bûn berpirsên herî pêşî yê vê gavavêtinê. Em divê hîç ji bîr nekin ku di dîrokê de niyetên baş bi piranî ji bo encamên berevajî hatine bikaranîn. Baş tê zanîn wexta ku Karl Marx û Frederîk Engels dest bi vî karî kirin, herî zêde ji felsefeya diyalektîk a Hegel sûd wergirtin. Ez yeqîn dikim ku şaşiya bingehîn wexta felsefeya diyalektîk li gorî fikra xwe li hev anîn kirin. Ev jî wexta bi sêberiya tez, antîtez, sentez di serî de li ser kapîtel heqdestdar, ked, kar, bûrjûwazî, çîna karker, civaka kapîtalîst de li ser hin sêberiyên girîng kirin. Ez yeqîn nakim ku antîteya tez antîteza Hegel ji aliyê Marksîstan tam hatibe fêmkirin. Pirsgirêka bingehîn a felsefî antîteya tez antîtez hê jî girîngiya xwe diparêze û li benda pêşdebirinê ye. Maneya di zik hev de ya gerdûnî tekîtiyê ango heqîqetê îfade dike. Bi xwe dixwaze vê bibêje, her hebûn bi xwe di nava xwe de dijberê xwe dihewîne. Hebûnî bi xwe ango cewher bi dijber nabe. Bê dijbertî hiştî ye. Tam hiştî tê maneya nebûnê. Li gorî ku nebûn jî tine ye, hiştî tam nabe. Naxwe hebûn bê dijber nabin, çawa ku dehfdan bê kişandin nabe. Pirsgirêk ew e mirov rast li mahiyeta dijbertiyê serwext bibe. Diyalektîsyenekî serketî dijbertiyê rast diyar dike. Divê mirov vê xisûsê bi girîngî diyar bike. Ji hebûnekê mirov dikare bi hezaran antîtezan derxe. Li vir ji bo diyalektîkvanekî wezîfeya girîng a bi cih bîne ew e ku rast tesbît bike ka ji wan pir antîtezan kîjan di serî de di rêza pêşî de tesîrê li ya din dike wê pêk tîne. Karl Marx û Frederîk Engels weke diyalektîkvanan wexta xwestin Hegel li ser piyan rast deynin, haya wan jê tune bû bi qasî serî wî jêkin ketine nava şaşiyeke çor û ne li cih. Ez neçar im diyar bikim tevî ku 200 sal in li dijî gelekî hatiye gotin jî diyalektîka Hegel vegotineke li asta jor e. Sêberiyên Karl Marx û Frederîk Engels Bê guman aliyê xwe yê diyalektîkî hene lê di asta sêbertiya diyalektîka rast de ji naveroka vegotinê dûr in. Ji aliyê mijara me ve şaşiya herî girîng di warê naverok û cewher de di warê dijbertiya bûrjûwa proleterya de hatiye kirin. Bê guman dijbertiya bûrjûwa proleteryayê heye lê weke ku yeqîn dikin ev dijbertî pêk nehatiye û nameşe. Dijbertî û nakokiya kapîtalîzmê di antîtê û verîteya civakê de rê li ber vekiriye Nakokiya kapîtalîst-proleterya nîne. Nakokiyeke bi vî rengî hebe jî nakokiya bingehîn nîne. Ji vê jî girîngtir, kapîtalîzm bi qasî ku tê yeqînkirin di wê potansiyelê de nîne ku bi serê xwe. Verîtetiya civakî kapîtalîze bike. Kapîtalîst bi tena serê xwe xwedî vê hêzê nîne. Her wiha civakek ti carî bi rengê xwe kapîtalîst, îslam, xirîstiyan û her wekî din rengê xwe naguherîne. Civak bi xwe weke xwezaya duyemîn hebûna xwe diparêze. Hin rengên civakê di hin demên cûr bi cûr ên dîrokê de weke tekîtiyan bi tesîr bûne lê ev piştrast nake ku ew civak bi temamî bi destê wê tekê tek bûye, çawa laleyek reş bi serê xwe nikare bibe civaka laleyan. Kapîtalîzm weke hêmanekî ji antîteyê civakî bi tenê proleter pêk nayne. Ji hebûna civakî tîpa bûye proleter dikişîne. Lê di vê kişandinê de jî bi proleter re li dijî civaka vî proleterî jê dikişîne bi piranî îtîfaqê dike. Bûyer û diyardeya Marksîstan weke hevgirtina demborî ya proleteryayê bi bûrjûwaziyê re li dijî civaka feodal destnîşan dikir ev e. Lê ev vegotinek e ku bingehê şaşiya wan pêk tîne. Ya rastî kapîtalîzm ji civakê di berdêla tawîzeke jê re heqdest tê gotin, di bin navê proleterya de ajanekî çêdike pêk tîne. Li dijî civaka kevn ya tê kirin ne hevgirtin xiyanet e. Ji xwe li dijî xwezayeke mejiyê xwe nerm û harîqeya herî harîqeya ya gerdûnê li dijî civakê îstismarkariyek tê kirin çawa ku bi efendîtiyê li dijî jinê tê kirin. Mîrasa efendiyan a hezarê salan jî bi kar tîne û di bin navê karê de bi awayekî sîstematîk û domdar ji tevahiya civakê nirx û bihayên heyatî vedidize. Bi tenê weke kar ne bi tenê nirx, bi tevahî nirxên çandî yên madî û manewî yên wê civakê îstismar dike. Di vê rewşê de kapîtalîzm dibe ew komika yekdestdar a herî zêde sîstematîk û domdar civakê digire hemberî xwe û wê dimije. Di vê çarçoveyê de bi civakê re têkildar e, li ser civakê bi bandor e. Lê belê sîstema xwe ya serdest ava dike, xwediyên desthilatdarî, pereyî û bazirganiyê yên berê di bin pêşengiya xwe de dihelîne, karker û zenetkaran ji xwe re dike yêdek, ji entelektuelan hegemonya îdeolojîk ava dike û bi vî awayî bandora xwe diafirîne û îstismara xwe pêk tîne. Eger em dixwazin antîtê û hebûnîbûna civakê bigihînin îfadeyeke zanistî, divê em cewher û şêweyê pêşketina komika weke Civaka kapîtalîst tê binavkirin fêm bikin ku ev pêdiviyeke rast diyarkirinê ye. Mirov heta ku avahiya karakterîstîk a vê pêvajoyê nebîne û li naveroka rêveçûna wê serwext nebe, bi navê zanistiyê ya bê kirin wê ji pozîtîvîzm a serreserre û çor wêdetir neçe. Mirov heta rêveçûn û meşa kapîtalîzmê li ser civakê rast diyar neke, xwe bi hin objektîvîteyên pozîtîvîst ên serreserre rakişandin, li ser navê zanistê li hemberî zanistê şaşiyeke mezin dike, Li ser navê zanista civakî li hemberî civakê dikeve nava şaşiyeke mezin. Wexta mijar bibe civak, hingê mirov hemin divê bêhtir li ser bifikire da ku pêşbîniya felaketa encamên wê bike. Ji vê analîza kurt a li ser mijara derbarê nakokiya têkildarî kapîtalîzmê de, nakokiya gelekî di asta jêr de kapîtalîst proleter nîne, çarçoveya ev nakokî jî di navê de eşkere ye ku di navbera kapîtalîzm civak, kapîtalîst civakparêzan de ye. Ji Marksîstên zîrek Rosa Luxemburg bi gotina Civaka bi tevahî kapîtalîst ti carî wê pêk neyê, ji nuqteyeke bingehîn Karl Marx rexne kiriye û ya rastî bi vê xwestiye vê pêvajoya komikê bîne ziman. Eger bivê nevê em behsa sosyalîzma zanistî bikin divê mirov li ser vî hîmî li pêdiviya li reformeke zanistî ya radîkal û şoreşa wê serwext bibe û ev yek wezîfeya me ya sereke ye. Di çarçoveya maneyeke teng de mirov dikare behsa nakokiya civaka kapîtalîzm ekonomîk bike. Eger mirov bi tedbîr be, bêyî ku rê li ber şaşiyên cidî veke, dikare xwe bigihîne hin encamên rast û girîng. Di beşên berê de min bi girîngî diyar kiribû ku Brudel ekonomiyê bi bazarê re wek hev digire û dibêje, sermaye bi rêya vê bazarê ji cudahiya buhayan a bazirganiya mesafeyên dirêj sûdê werdigire û karê bi dest dixe ango behsa pozîsyona kapîtalîzmê ya dijberiya bazarê kiribû. Min anîbû ziman ku ev vegotin kêm e û têrê nake. Kapîtalîzm bi xwe bi tenê antî-bazar nîne, divê bi şêweyekî bê gotin antî-ekonomî ye û bi vî awayî ev nirxandin temam bibe. Antî-civakparêziya hegemonya sîstema kapîtalîst bi şerên mitînkarî û emperyalîzmê yê rê li wan vedike, bi dewleta netewe ya faşîzmê diafirîne, li ser hîmê îndustriyalîzmê hilweşîna hawîrdorê ya rê didiyê, bi avahiya xwe ya timî krîzê çêdike, bi nakokîkûrkirina di navbera qutbên civakî de bi awayekî neyê înkarkirin mirov dikare tarîf bike. Eşkere ye ku yê antî-civakî be wê bi awayekî zêdetir antî-ekonomîk be. Ji ber ku kapîtalîzm. Qanûna kara herî zêde di qada ekonomîk de pêk tîne. Antî-ekonomîkbûyîna kapîtalîzmê weke sîstem, tevahiya dîrokê bi ceribandinên wê yên di her qadê de hatiye piştrastkirin. Kapîtalîzm weke komikeke dîrokî, ne bi proleterê ku di encama nakokiyeke talî de koleyê wê ye, lê belê bi civaka ekonomîk û civaka weke danehevên çandî yên madî û manewî were manedarkirin, ya rastî hingê ne bi tenê kapîtal, dîroka kapîtalîzmê jî wê rast bê nivisandin. Tevgerên polîtîk û îdeolojîk ên ji cayê koletiyê azadiyê difesilînin ku proleter jî di navê de, xisûsa fêm nakin ew e, yekdestdarên mêtinkarî û hêza kole weke pêvek û dewama xwe dikin mijara hebûnîtiyê. Wexta kole dikin hebûnî, bi wî avahiya xwe ya civakî çêdikin dihûnin. Weke hêmanekî wan bikeritîne bi ser avahiyên yekdestdariyê ve nakin. Di dîrokê de bi vê maneyê çîna koleyan a serketî nîne. Spartakus jî bi ser biketa ji bo Romayê ji avakirina xanedaneke koledar a nû wêdetir nediçû. Antîkapîtalîstekî pir bi îdda mîna Lenîn jî hê li ser xwe bû bi polîtîkaya ekonomiya nû nepê naçar ma kapîtalîzmê bi cîh bîne. Di krîza roja me ya îro de rastiyeke hatiye piştrastkirin ew e ku ji bo pîşesaziya kapîtalîst dewam bike, li ser xwe bimîne, komên ji wan re çîna karker tê gotin ji hewdanên bi dilê xwe paş ve namînin. Yê zirarê dike jî bi giştî tevî civaka ekonomîk tevahiya nirxên civakî ne. Ferdperestiya kapîtalîst vê rastiyê hê zêdetir piştrast dike. Li tevahiya van qadên civakî li ser hîmê antî-civakparêziyê ferdên bûne mîna girse û lodan, ji bilî komeke yekdestdarên olîgarşîk ên mistek li serê payeya herî jor rewşeke ji civakbûnê derketî diqewime. Piraniyeke din ya pir mezin girse û loda bêkaran e ku nikarin xwe weke koleyên bi heqdest jî bifiroşin û ji vê jî mehrûm in. Yên koleyê heqdestê ne nikarin xwe ji ketina nispî ya heqdestan rizgar bikin. Eşkere ye ku tabloya rastî bi vî rengî pêk tê. Rola tevgerên çînî yên teng di vê pêşketin û bûyerê de divê mirov ji nedîtî ve neyê. Sosyalîzma pêkhatî û tevgerên sendîkavaniyê di vê mijarê de xwediyê pratîkên ispatkirî ne. Bi kurtî, wexta nirxandina me ya kole di ber çavan re derbas bikin, divê ne weke hêmana sereke ya nakokiyê, di rola hêmaneke talî ya nakokiya giştî ya civakê de bibînin wê hê zêdetir me bigihîne encamên rast. Diyalektîka kole divê ji nû ve were nirxandin û ev wezîfeya bingehîn a civakparêziyê ye. Diyalektîka civakî ji bo heqîqeta civakî di bohaya zanista bingehîn de ye. Lê ji ber ku bi cîhanîna wê ya rast tevahî girîngiya xwe diparêze, berê pêşî pêdivî bi analîzên wê yên hostayane hene. Bi qasî giştî di nava xweseriya xwe de jî texrîbkariya kapîtalîzmê di civaka Rojhilata Navîn de gelekî li asta jor e. Bi awayekî fetihkar ketina wê ya herêmê weke sîstem di antî-civak, antî-ekonomiyê de bi şêweyê navenda sereke bajarê metrepol û mitingeriya welatan e. Ji dema xaçperestan ve ji ber ku şaristaniya hegemonîk ji Rojhilata Navîn girt, divê bêhtir bi plan bimeşe û xwe ava bike. Li pey karên zêde yên yekdestariyê ye. Ji bo pêdiviyên bingehîn ên civakê ne, berê xwe de çavkanî, usûl û rêbazên karê zêdetir dikin. Bêguman divê mirov behsa milîs û nemilîsê kapîtalîzmê ne, behsa milletgiriya wê bike û mirovê ji vê zêdetir hîn bibe. Diyardeya ku jê re kapîtalîzma millî tê gotin, bi xwe xerîbtiya kolektîf a herî zêde ye û divê mirov li vê rastiyê hûr û kûr serwext bibe. Kapîtalîzm bi xwe weke tevn û zumre xerîb ketine. Bi îdeolojiya milliyetgirî dixwaze xwe weke civaka neteweyî û millî nîşan bide. Têgînên netewegirî û milletgiriyê amûrên îdeolojîk in, bi giştî yekdestdarî, bi taybetî jî yekdestdariya kapîtalîst ji bo hegemon û bi maske bikin, hatine vedîtin. Rojhilata Navîn bi sedema ku ji şaristaniya navendî ya 5000 salî re bûye mekan, ji tevahiya yekdestdariyên mitinkarî û hêzên yekdestdar re xerîb nîne. Yekdestdariyên kapîtalîst jî di nava vê de ne. Lê derfet ji wan re nehatiye dayîn ku bibin sereke û ji bo vê firsend jî nedîtine. Gelekî bi mane nîne ku mirov kapîtalîzma Ewropayê ji bo Rojhilata Navîn weke nûbûnekê bifikire. Ya nû ew e, weke sîstema fetihkar gav avêtiye. Li derdora 200 salên vê gavavêtinê, 150 salê wê yên pêşî li ser hîmê kapîtalîzma malî û bazirganiyê pêk hat, di dema wê ya dawî de jî pîşesazî bi lez bû. Li gorî civakên Rojava serdestiyeke wê ya hê sivik û serreserre heye. Bi hevgirtina yekdestdarên mitinkar û hêzên ji rêûresmê re hegemonya xwe dewam dike. Li Rojhilata Navîn sîstema hegemonîk a kapîtalîst a navend Ewropa û Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê serwer e. Hebûna civaka kevn û dîroka şaristaniyê ya dirêj a Rojhilata Navîn dibe sedem ku hegemonya navend Rojava li ser hîmekî qels rûnê. Ji ber vê rastiya wê xeleka qels û lawaz e. Me civaka ekonomîk weke dijberê kapîtalîzmê diyar kir, ji ber ku encamê wê girîng hene. Yek. Divê nakokî ne weke di navbera kapîtalîzm û sosyalîzmê de, weke li ser bingehê civaka ekonomîk kapîtalîzmê were fêmkirin. Civaka ekonomîk tevayiya hêzên civakî yên ekonomîk ên bi awayekî neyînî ji hevgirtina yekdestdaran bi bandor dibin dike bingehê xwe. Ekonomiya sosyalîst hêzên ekonomîk ên şert û mercên modern esas dibîne, civaka ekonomîk hêzên ekonomîk ên ji rê û resmê digre nava xwe. Ji vê jî girîngtir, ekonomiya nebûye piyase û xweza, meta nebûye û li bikaranîneke berfireh a bi nirx vekirî jî dikeve vê çarçoveyê. Nexasim keda jin û gedeyan berfireh e û bi piranî nirxa bikaranînê çêdike. Sosyalîstên reel ekonomiyê ji bo kapîtalîzmê di asta hilberîna meteyan de dibînin û ev nêzîkatiyeke gelekî teng e. Jixwe yek ji şaşiya wan a herî mezin ew e, ekonomiyê weke xebateke ser aktoriya kapîtalîzmê nîşan didin. Ji vê çêtir xizmeteke baş ji kapîtalîzmê re nayê kirin. Kapîtalîzm di warê zirardayîna ekonomiyê de dikare bibe seraktor lê di warê avakirinê de nikare bibe. Du du. Me diyar kiribû ku nakokiya burjûwa proleterya ne weke hebûnên civakî bingehîn belê nakokiyeke talî ye. Nakokiya civakî di navbera yekdestdaran û tevahiya civaka li derveyî wan de ye. Ji bo serwextbûna li xwezeya têkoşîna demokratîk, azadîxwaz û wekhevîxwaziya civakî ev ji hev cihêkirin girîng in. Bi ezmûna 150 salî ya sosyalîzma pêkhatî, Eşkere derketiye holê ku têkoşîna burjûwa proleterya li hev çêkiriye. Xizmetkar û berdestî ti carî nikarin bibin xwediyê wê hêzê ku di aliyê îdeolojîk pratîk de ji efendiyên xwe bibihirin. Weke hebûn ev qabîliyeta wan nîne. Lê wexta xizmetkariyê red dikin dikarin bibin xwediyê qabîliyet û wê demê jî xizmetkar nayên hesibandin. Ji bo mirov bi awayekî rast li têkoşînên civakî yên dema modernîteyê serwext bibe, divê mirov zumreyên yekdestdar û yên li derveyî wan rast ji hev cihê bike û li ser vî hîmî çeperên xwe bigire, li ber xwe bide û xwe li avakirina civakî rakişîne. Ev yek têra xwe di asta heyatî de girîng e. Sisê. Li jor me du têgîn ji hev cihê kirin, li ser vî hîmî li dijî civaka kapîtalîst civaka nû ya were avakirin, dikare bi gelek navên cûr be cûr bê binavkirin. Li vir a girîng nav nîne, naverok e. Ji vê civaka nû re çawa ku em dikarin bêjin civaka sosyalîst a demokratîk, em dikarin weke navekî baş civaka demokratîk jî bikar bînin. Ya girîng ew e ku civak û ekonomiyeke di bin serweriya yekdestdariyê de nebe were avakirin. Mirov xebatên wê yên ekonomîk dikare di çarçoveya bazarê de weke ekonomiya metayê terîf bike û ev dibe ku hinekî rast be. Ekonomiyeke gelekî mezin a nirxên bikaranînê ya nakeve kategoriya metayê heye. Ya divê ji aboriya civakî bi rastî were fêmkirin jî ev beş bi xwe ye. Polîtîka ekonomiya kapîtalîst ekonomiyê heta ku bi tenê weke xebatên karê tînin kêm dike, teng dike. Ev yek dereweke mîtîk e ku rastiya naveroka ekonomiyê çeloxwarî dike. Cihêkirin û kategorîzekirina ekonomiyê bi navên weke ekonomiya kapîtalîst, ekonomiya millî, ekonomiya dewletê, ekonomiya bazirganî, fînansî an jî sinaî, ekonomiya cotkarî, gund an jî bajêr û ekonomiya global zêde rastiyê raber nakin. Ji hevkirina ekonomiya taybet û kolektîf jî li hev çêkirîne. Ekonomî weke nirxa bikaranîn û bazarê zêdetir tarîfeke nêzî rastiyê ye. Berî dîrokê pîvana bi tenê ya ji bo ekonomiyê nirxa bikaranînê bû, ekonomiya ji bo pevguhertina li bazarê zêdetir di dema dîrokî de belav dibe. Modernîteya kapîtalîst piraniya nirxên civakî bi armanca karê dike meta û îstismar dike, ev diyardeyeke nû ye lê belê kansêrî ye. Ji hevbelavkirina civakê timî di rewşa kaotîk de hiştin û xistina wê ya nav krîzê çavkaniya xwe ji vê rastiyê digire. Cinsê mirov bi hezarên salan ekonomiyeke li dora nirxê bikaranînê avabûyî nas kiriye. Civaka Rojhilata Navîn ji bo pêşengiya her du nirxên ekonomiyê yên berî û piştî dîrokê bike bûye xwedî şans. Ango dizane ekonomî çi ye. Vampîr û xwînmija jê re kapîtalîzm tê gotin bi navê ekonomiyê felaket li serê wê kom kirine û ev qirkirinên rastî yên ekonomiyê ne. Civaka Rojhilata Navîn zehmetiyê dikişîne li vê serwext bibe û têbigihîje. Hebûna sereke ya kapîtalîzmê ji bo jiyana ekonomiyê bivê nevê nîne, ew bela serê ekonomiyê ye, kansorejena wê ye. Mirov bi tenê xebatên wê yên bi armanca karê yên li qadên mîna petrol, gaz, av û otomobîlê yên ku hawîrdorê hildiweşînin û civakê bi şeran dixeniqîne ji hev derxe wan analîz bike hingê rastî wê baştir bê fêmkirin. Dîsa bêhtirî nîvê civakê bêkar, bêpîşe, koçber dihêle û vediguherîne girseyên bêmalbat û ev jî dike ku mezinbûna felaketê çêtir bê fêmkirin. Naxwe ji bo mirov bibe antî-kapîtalîst berê pêşî divê mirov antî-yekdestdarî be. Ev jî bi xwe re civakbûna demokratîk, sosyalîst û azad wekhev tîne. Ya behsa wê tê kirin di bin van sifetan de ji nû ve vedîtina civakê nîne. Civak weke koman ji hezarê salan ve hene. Ya pêdivî pê heye ew e, ji bo parastina van komên di şert û mercên modernîteya kapîtalîst de divê mirov şert û mercên wan bi yên modernîteya demokratîk re li hev bîne û heta hewce bike wan ji nû ve ava bike. Bi vî awayî mirov civaka sosyalîst a demokratîk, civaka ekonomîk, civaka komên demokratîk ên antî-kapîtalîst û antî-yekdestdar dixe çarçoveya alternatîfa modernîteya demokratîk. Em dubare bikin, ya girîng pirbûna navan nîne, hebûna cewherî ye. Di vê de zelalbûn yekemîn pêştira bernameya modernîteya demokratîk e. Civakên Rojhilata Navîn ji vê nêzîkatiye re xerîb nînin. Ya behsa wê tê kirin ew e ku mirov xwezaya civakî ya bi hezarê salan dijîn bi îfadeyeke zanistî pêşkêşî wan bike. Ev di îradeya jiyana azad û neynika zanistê de li xwe temaşekirin û birêvebirin e. Divê mirov komên qebîle û eşîran hîç piçûk nebîne. Heta civak hebin wê formên bi vî rengî her hebin. Mirov dikare di roja me ya îro de jî rêxistinên civaka sivîl weke qebîle û eşîrên modern binirxîne. Mirov dikare mezhebên ji rê û resmê di plana rojane de weke akademî û enstîtuyan bibîne û ev manedar e. Mirov dikare neteweyan ne bi tenê weke dewleta netewe, weke civakên demokratîk ên bi pir zimanî, etnîsîteyî, dînî û welatî ava bike û bibîne. Yê ku li nava Rojhilata Navîn ev şêweyên komên ji rê û resmiyê xistine nava pevçûnên xwînrij û di çaresernekirinê de asê kirine, bi giştî yekdestdarî, bi taybetî jî yekdestdariyên kapîtalîst, modernîteya kapîtalîst e. Modernîteya demokratîk divê van koman weke formên kevn ên paşverû û bêne tinekirin nexe çarçoveya xwe, berevacî divê weke nirxên bingehîn ên civakî yên divê bi demokratîzekirinê ji hebûna wan sûd bê girtin bibîne. Ji ber ku di civakên Rojhilata Navîn de binyeya eşîran her çû teng bû, ji qewmiyeta ereb gelê bedewî, ji qewmiyeta tirk gelê tirkmen, ji qewmiyeta kurd gelê kurmanc derketine holê. Ev gelên rengên qebîletî û eşîrtiyê her diçe ji wan çû, ji bo demokratîkbûn û civaka demokratîk xerca bingehîn in. Tevgera polîtîk û îdeolojîk a demokratîk berê pêşî divê van beşan bi rêxistin bike. Beşên behsa wan tê kirin hêzên bingehîn ên modernîteya demokratîk in. Dîsa weke mekanê sereke yê dînên yekxwedayî, mezheban hemûyan, nexasim ji yên hindikayî hatine hiştin weke êzidî, elewî, suryanî, ermenî, helenî û cihûyan, mirov wan mîna xezîne û gencîneyên çandî binirxîne û wan bi enstîtuyekê yan jî akademiyekê ava bike û di her şert û mercî de derfetên jiyana azad, wekhev û demokratîk bide mensûbên wan û wan di çarçoveya modernîteya demokratîk de binirxîne, wezîfeyeke dîrokî civakî ya dest jê nabe ye ku li pêşiya me ye. Civaka neteweyî ya mezin a herêmê ya ereb, tirk, kurd û farsan divê ji nexweşiya milliyetgirî û netewegiriyê dûr bê girtin û hewl bê dayîn ji feqa dewleta netewe were rizgarkirin û di nava çarçoveya modernîteya demokratîk de bi qasî xweseriya wê bi gerdûnbûna wê ya mezin a neteweya neteweyan ji nû ve were avakirin, wezîfeyeke bingehîn a dîrokî civakî ye. Îslam û ummeta wê divê di çarçoveya modernîteya demokratîk de bi awayekî rastî bêne reformekirin, ji îstismarkariya desthilatdar û fetihkar bêne rizgarkirin û bi awayekî ji dewleta netewe wêdetir weke ummeteke wekhev, azad û demokratîk werin nûkirin, ev ji wezîfeyên herî pîroz ên dîrokî civakî ne. Naxwe li dijî modernîteya kapîtalîst û palpişta wê şaristaniya ji rêûresmê, modernîteya demokratîk a nirxên wekhevî, azadî û demokratiyê dike bingeh û palpişta wê ya dîrokî nêzîkatiya şaristaniya demokratîk û paradîgmaya wê ne ku bi tenê mimkun e, heqîqeta jiyanî ya azadiya hebûna civakî ye. Heqîqet îfadeya azadbûyîna hebûna civakî ye. Ji bo berbiçavbûna wê ya pêdivî pê heye ew e ku divê mirov di heqîqeta zanista civakî de berê xwe bide avakirina wê ya zanistî. Çawa ku di tevahiya dîrokê de hatiye dîtin û di roja me ya îro de jî ti îdeolojî û tevgera xwe bi heqîqeta xwe bi rêxistin neke û ji bo jiyana azad a dest jê nabe nemeşe, serketî nabe. Divê mirov dîroka civaka Rojhilata Navîn a bi qasî mirovatiyê kevin bi tevayî hêza dewlemendiya wê ya civakî bi nirxên civakî yên modernîteya demokratîk ve bikelîne, divê mirov nexasim li dijî hegemonya modernîteya kapîtalîst a di roja me ya îro de ti çaviyê civakî ya bi îrade û zîhniyeta xwe neketiye nehiştiye rabe, xwe biparêze û ji nû ve ava bike. Ev wezîfeya herî pîroz e.